Ez karim behsa yanî weke gotiya min xeta sînorê Bakurê Kurdistanê ne jî yanî girêda sînor de jî belkî ji Dêrkê heta milê Amûdê ve hemû kehnî bûn vê derê, hemû dar bûn. Darê dihate çandin sêv bûn, hinar bûn, hejîr bûn, gul bûn, ew direh bû, spîndar bû. Mesderekî rizqî jî bû ji milet re yanî. Ew yanî fêkiyê yanî kes neçû bajar ferqên fêkî nedikirî. Hemû ji yanî ji gundê xwe û ji ber kehniyê xwe û ji ber çemê xwe dikirîn. Xweştir bû bêtir stewiya. Taban mistewiya bûn jî û yanî mesehetna herî mezin bûn jî yanî. Vêce vê da vê dawiyê de bike ez mêzî mînakê ji te re bêjim bike dîrokê we we tîlah kiriye serê dema ku Harûn Reşîd ji Şamê çû heta Bexdayê jî di bin siha dara de derbas dibû. Dar gelşek bûn. Niha em karin bêjine te weke temedud wek kişandina Çolistanê jî ji Erebistanê ya Siûdiyê ya Urdunê belkî giha Reqayê û Dêra Zorê jî ve hino hino yanî em çavê xwe dibînin belkî her sal belkî em em dikarin me pîvan çiqasî derbasî vê mentiqa me sînor dibî. Ew jî yanî em bir çavê xwe dibînin û weke Çolistanê jî çêbûye li va dera. Ev çolistana hinekî jî gelek bandor yanî li jiyana mirovayî jî kir. Çawa bandor? Bandor hewake ne paqij, nexweşiya zêde. Çawa bêjim heta yanî tiştekî jiyanê nema gotî de heta derece heratê ka gihaye çi salê gihaye ferdin 50 yan 48 wanekî bi vî rengî yanekî heta hem dibînin. Ew dibin sîkê de jî, ew dibin sîkê de 45. Em tê de jiyan dikin yanî venakê. Ev jî girek bandorê nekê hebûn, tesîretê hebûn li jiyana mirova.